li bajarê Kobanî û bi armanca şermezarkirina êrişên dewleta Tirk li ser tevahiya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di her du rojên dawî da. Meşeke girsayî hat li darxistin. Di meşê de hejmarek mezin ji xelkê Kobanî tevî beşdariya rêveberiya xweser partiyên siyasî û saziyên civaka sivîl meş pêk hat. Beşdara meşê Mehbûba Êto biriya dengê Amerîka bangewazî li dewlet û hêzên navdewletî kir got helwesta xwe li hember van êrîşan diyar bikin û tawana Tirkiye ya vala bê encam bikin. Helwesta me ev bûyerê ku hîrû li ser me dimeşînê dewleta Tirk em şermezar dikin û em dengî xwe didin her dewletê em dibên bira bêdeng nemînin. Herwiha welatiyên got beşdarî meşê bûn ji dengê Amerîka ra nerazîbûna xwe anîn ziman û êrişên Tirkê şermezar kirin û diyar kirin got armanca Tirkê ew e got aramiya herêmê hilweşîne û ew rasterast sivîlan hedef digire. Sedbê va êrişa nuqtê eskerî zaten bêlî ye li cî xestexana dixe cî nuqtê eskerî li va dara tin ez bajarî Kobanê tin li va dara dixe em êrişê wî şermezar hedefa wî ne nuqtê eskerî ne hedefa wî gelê Kurd e dixwaze bajarê taybetî dixwaze bajarê Kobanê bûş bibe. Dewleta Tirk piştî teqîna Stenbolê got hêzên Kurdî tombar kir êrişên ezmanî li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk anîn. Di encam da komkujiyek li bajarê Dêrikê di derheqê sivîlan da pêk hat. Herwiha zirareke madî ya mezin rû da û ev rewş heta niha rastî bêdengiya navdewletî tê. Hêcayî gotinê ye got ta amadkirina vê raporê hîn jî li gundewarên Rojava û Rojhilatê Kobanê topebaran berdewam e. Mahmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanê.